Digel berdewamiya operasyona rizgarkirina Neynewa û şerê dijwarê di navbera hêzên Iraqê û rêxirawa terorîst ya DAIŞ de, derbareyê rewşa mirovî li nav senterê Mosil bi giştî û rojhelatê bajêrê bi taybetî netewên êgirtî hoşdariyeka gelek metirsîdar didat ku zêdetirî şeş heftiyane operasyonê dest pê kir û welatiyên Neynewa jî li bin dorpêçeka aborî û emniya tonda DAIŞ dane. Lewran û Ofîsa Hevbendiya Mirovî ya UN li Iraqê rewşa ekincîn wî barêjerî bi karesatbar bi nav dibe. Çunkî zêdebarî kuştina xelkê ji layê DAIŞ û bordûmana supay û hevpeymanan ve li demê revînê jî li wî bajêrî bi rêka qenasên xwe DAIŞ 10 zarok jî kuştîne. Herwesan xwarin û ava vexwarinê jî gehiştiye astê qeyraneka mirovî. Derbareyê vî babetî berpirsekê nav bajêrî bi ajansa xeberî ya Reuters ragihandiye. Piştî şikandina boriya ava vexwarinê nêzîkî 650,000 kes mayne bê ava vexwarinê ku rêja 40 sedeya akincîn wî bajêrê pêk diînît. Herwesan Peter Hawkins nînerê Netewên Yekgirtî li Iraqê her bo Reuters dibêjît. Ew boriya avê ya hatiye jinavbirin êk bûye ji sê hêlên serekiyên ava Rojhelatê Mosil. Ji layekê din ve Keith Killimor cêgirê Komîsyara Bilinda Mafên Mirovî ya ser bi heman rêxiraw aşkera diket. Ku jimareka raportan amaje bi wê çendê kiriye li vê heftiyê bêgomana hevkarîkirina Supayê Iraqî, DAIŞ 27 kes li Parka Muhendizîn ya wî bajêrî kuştîne. Ev e dê demekê de Supayê Iraqî şiyayîne xwe bênihênî bigehîne hindek taxan wekû rêkxweşkirin bo kontrolkirina temama Neynewa. Hejî diyarkirine li hevdeyî heyva deha ev sala operasyona azadkirina Mosil bi serkirdatiya Supayê Iraqî û beşdariya Pêşmergê Kurdistanê û bi hevkariya hêza esmanî û erdiya hevpeymaniya nîvdewletiya li dijî DAIŞ dest pê kiriye. Her ji sala 2003 were ev bi mezintirîn operasyon dihête jimartin. Çunke her ji destpêka ji navçûna rejîma Be's li sala 2003 û heta niha Mosil berdewam bûye meydana hêzên tundrewên wekû El-Qaîde û DAIŞ û çendîn kiryarên dijî hikûmeta navendî û hêzên hevpeymanan û herwesan dijî binemayên mirovî tê de hatine encamdan û bi hezaran welatî bûyîna qurbanî û jêrxana aborî û civakî jî bê temamî hatiye ji nav birin. Zerarmendê serekî jî akinciyên bajêr.